Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Temaşevanên hêja em di bernameke nû de dîsa em dîsa li pêşberî we ne. Ev bernama me li ser eqîda Îslamê ye. Xwedê Teala tewfîqa me tev de bide. Em li ser sîfetê Xweda Celle Celaluhu em disekinin riknê ewil ji erkanê îmanê. Em li ser sîfetê Xwedê Teala disekinin. Sîfetê ê ewil ê ewil wicûd e. Dî dibê es-sifetu nefsiye ewelen es-sifetu nefsiyetu el wucudu. Ê ewil sîfetê Xwedê Teala Celaluhu sîfetê nefsiye ew jî wucûd e, sîfetê wucûdê ye. Ma'na el-wucudî ma'na wucudê çi ye? Leqed beyyena anîfen me berî ana me beyan kir, îzahat kir enne el-murade bis-sifet nefsiye es-sifetu thubutiye. Gaye sifetê nefsî ew sifetê subûtî ye ew ê ku hebûna Xwedê Teala dide ispatkirinê elletî yedullu l-wasfu biha ala zati dûne ma'nen zaidin aleyha. Ew sifetê nefsî ku delalet dike li ser zatê Xwedê Teala, yanî zatê Xwedê Teala bi me dehînkirin, bê ku tiştekî maneke lê zêde. Tenê ku va Rebbekî vê kaînatê alemê heye, wê tenê me dehînkirinê, ke kewnil cewherî cewheren we kewnî şeyen mewcûde we kewnî şeyen mewcûde. Weke ku te dî em dibêjin filan tişt cewher e, cewhereke heye, Weya xwe ev cewher tiştekî ku heye li wicûdê ye. Îdî ev vê jî mana ku ev sifetê wicûdê yanî Rebbekî vê alemê heye. Mana wê ev e. Îdî we sifetun nefsiye sifetun wahidetun sifetê nefsî sifetkî tenê ye. Kema eslef ne weke me berê jî ev mewzû derbas kir we heye li wicûd ku ew ji sifetê nefsî jî tenê sifetê wicûdê ye. Hada vêya ji xwe re bigire di serê xwe de bigire wela bide min beyanî enne el wicûde yenqesîmu ila qismeynî. Em vê jî bêjin wicûd di qism in. Di qismê hebûnê hene, di qismê wicûdê hene. Wicûdun zatî, wicûda zatî heye, wicûda ku hebûna ku bi xwe heye. Ne ji teref yekî dî ve, ji teref tiştekî dî ve mesela aniye hebûnê. Belkî sifetê yanî qismek ji ji wicûdê ji hebûnê heye ku ji berê ve bi xwe heye. Ne muhtacê tiştekî diye, ne ji teref yekî dî ve hatiye îcad kirin, bû şeklî nîne. We wicûdun tebeî, çeşîtekî qismekî wicûdê jî heye, wicûda tebeî ye. Yanî ji ber xwe ve tine bi wasîta yekî dî çêbûye. Bi wasîta yekî dî çêbûye. Yanî yekî dî ew îcad kiriye ji tinebûnê aniye hebûnê. Ha ji vêr dibêjin wicûda tebeî. Wicûda tebiî ê ku hebûna wê tabiî zatekî dî ye, tabiî hebûneke dî ye. Yanî ji teref hebûneke dî ve bûye heyî. Îdî fel wucûdu zatî ma kana el muttasifu bî geyru mifteqîrin fil îttîsafî bîhi îla illetin tuethiru fîhil wucûd. Ev wicûda zatî wicûdeke ku ne ji teref hinekî dî ve, ne bi tebeîya hinekî dî, ne bi alîkariya hinekî dî, ne bi tesîra tiştekî dî, bi tesîra yekî dî, belkî ji ewil ve bi xwe heye û her heye. Wicûda tebeî jî wel wicûd tebeî ma kan mutasif bî mifteqirin fil ittisafî bihî la illetin tuethiru fîhil wicûd. Wicûda tebeî jî hebûna tebeî ev e ku ji teref yekî dî ve bi tabiiyeta wicûdeke dî hatiye bi tesîra wê bi bi tebiiyeta wê bi tesîra wê bûye hebûn. Yani ew hebûn hatiye çêbû çêbûye. İdî ve wucudullahi teala min el qismi zatî. Hebûna Xwedê hebûneke ji vî qismê zatî ye, ji vî qismê ewil e ku hebûna zatî ye. Yani hebûna Xwedê ji kîsî wî ye, ne ji teref hinkî dî ve çêbûye. Hebûna wî ji berê ve heye û ji kîsî wî ye, ti car di ser de jî tinebûn derbas nebûye. Ey innehu subhanehu la yefteqiru fî wucûdî ila illetin tuethiru fîhil wucûd. Ve hazel wucûdu huwel wucûdul kamil. Ev wucûda hebûna ku ji zatî ye ku hebûna ku ji kîsî xwe ye, ne ji bi destek û bi alîkariya tiştekî ku ji derveyî wî ye. Ha ev hebûna Xwedê Teala hebûneke mukemmel e. Ku ev hebûna Xwedê Xweda tenê wilo ye. Ev hebûna zatî ji Xwedê tenê re heye ve hebûneke mukemmel e. Ve huwe la yekunu illa lillahi wahdehu subhan ev tenê ji Xwedê re heye. Ama ev hebûnê dî ve ema ma edahu ji xeyrî hebûna Xwedê fe wucuduhu min el qismi tebiî. Ew hebûna wê ji qismê tebiîyata ye. Yanî ji xeyrî Xwedê ev tiştê dî hebûnê dî ye ku vêga li kaînatê tiştê hene mewcûd in. Evana tev ji teref Xweda ve Celle Celaluhu bi tesîra wî, bi sebebiyeta wî Xwedê Teala yanî ev wicûd îro mewcûd in. فما من موجود غير الله تعالى إلا وهناك علة لوجوده ويفتقر في وجوده إلى شيء آخر. Ji xeyrî Xwedê ev hebûnê dî tev bi illet nedî çêbûne, ew illet jî paşî illetê sebebê sebeba illetê illeta paşî digihîje Xweda Celle Celaluhu. Îdî edilletu wucûdî subhanehu delîla hebûna Xwedê. Tedî wexta tu bê ev tişt heye ka delîla hebûna wê delîl lazim e. Dawa bê delîl nabin. Hebûna yanî delîla hebûna Xwedê Teala ispata wê el îmanu bi wucudillahi azze ve celle esasu mesail el aqîdeti kulliha. Esasê temamê eqîdê Îslamê, baweriyê Îslamê esasê teva riknê teva baweriya hebûna Xwedê ye. Wa anhu teteferre'u beqiyetul umûril i'tiqadî. Ev tiştê eqîdê dî tev ji vê dê derdikevin. Elletî yecibu înhadul aqlî litteemmulî fîha. Kî wacib e meriv serê xwe bixebitîne û bi eqlê xwe bifekire, teemmul bike, tefekkur bike. Ji bo ku meriv bawerîke sehîh bi wa bîne, thumel îmanî bîha. Innema terahu min heqaîqil kewnî, min heqaîqil kewnî kullîha. Ev heqîqetê kaînatê tev innema huwe feydun an heqîqetin wahîde tev ji heqîqetekî derdikevin, ji heqîqetekî diherikin. Ela ve hiye zatullahi azze ve celle. Ku ew jî zatê Xwedê ye. Yanî alem, kaînat, ev hebûnê dî tev eserê eserê vî zatî ne ku yanî ku vî zatê wacîb wicûd ku navê wî Allah e. Tev eserê wî ne. ومن المحال أن تدرك ماهية الحقائق المتفرعة الصغرى قبل أن تدرك أصلها ومنبعها الأول. Heta ku em eslê van hebûnê piçûk, van hebûnê piçûk, van wicûdê piçûk, va tiştê ku hene ev kaînata ha, heta em eslê wê neelmin, em heqîqeta wan jî naelmin. Ana mesela fîlozofa xwestine heqîqeta kaînatê gelek fîlozof hebûnê ê kafir xwestine heqîqeta kaînatê bielmin. Ya însan çi ye, heywan çi ye, dar çi ye, kevir çi ye, ji ku hatine, çawa çêbûye felane dixwazin eviya bielmin ama yanî dikin nakin neelmîne. Tê de fetisîne û tê de eqlê xwe winda kirine û tê de ewk bûne wilo û mesela negîştinê de. Ama êvê ku tedî fîlozofê musulman hene ve yaxud ê ku di medresa enbiya a de pêxembera de mezin bûne hene ku mesele ji teref bi wehyê ji teref Cebraîl ve mesele ilm ji wa re hatiye. Xwedê Teala şandiye bi wasta Cebraîl ji wa re ilm, hîdayet. Ha evana ê ku di vê rê de meşiyane ewil hebûna Xwedê îspat kirine, tespît kirine, fêm kirine, hîn kirine, nas kirine. Ewil ev ew kirine. Piştî wê gava Xwedê nas kirin êdî hînkirina kaînatê ji wan re pir rehet bûye. Pir sehl bûye, pir rehet bûye. Yani neketine bunalima û serê wa tevlî hevdû nebûyî nebûye û wilo yani neketine yani halê nebaş de. Vî şekilê hane yani ewil gerek insan aslê kaînatê bielme. Ev alem, ev kaînata ku em tê de ne aslê wê çi ye? Ev kaînat ji ku hatiye, bi çawa hatiye, çawa çêbûye, çawa hatiye wicûdê? Aslê wê, qeynaxa wê, çavkaniya ewil çi ye? Gere em pêşî wê bielmin. Welemma lil îmanî bi wcûdillah min el ehemmiyetî madem menî menî ev ji hebûna ji baweriya hebûna Xwedê re yanî evqas qeder yanî muhim e yanî ehemmiyet jê re heye kema eslefna weke me berê jî gotî enel ulema û bi îqamet el mutenewîe ulema a ji bo hebûna Xwedê Teala vî eslê kaînatê ewil ji bo ku bide isbatkirinê gelek delîl anîne. Yani ulema ji vê re gelek delîl anîne. Wal barahin el qatî ala dalik gelek wele delîlê qet'î anîne li ser vê. Feetu min el edilleti ala dalik bima la yuhsa. Yani meriv nikare bêje çiqa qeder delîl anîne. Gelek delîl hene û gelek delîl jî ulema a ku meriv nikare bijmêre. Ve nehnu fîma yelû nezkuru ba'de hadhil edille di van sehîfê were de em ê hinek ji va delîla bêjin. Ed-delîlul ewwel delîla ewwil delîlul fitratî wel bedahetê. Delîla fitratê heye. Yani ji hebûna Xwedê re ku Rabbekî vê kaînatê vê alemê heye eslê temamê alem û kaînatê ye ewî ev alem îcad kiriye bi tesîra wî îcad bûye ew e sebebî îcadkirina vê alemê sebebê her sebebî ew e a ev ya wilo delîleke fitrî heye li ser vê. Delîla fitrî yanî xulqiyeta însan de wexta Xwedê însan xuliqandiye ha gelek tişt di wicûda însan de Xwedê Teala xuliqandiye ha îdî yek ji wa tiştê Xwedê di wicûda însan de xuliqandiye baweriya bi hebûna Rabbekî ji vê alemê re. Wel bedahetî delîla bedahetê yanî zêde ihtiyac nake meriv li serê li ser hebûnê û li ser isbata wê serê xwe bixebitîne. Lewra yanî ne hewcî delîlê ye jî. Ne hewcî delîlê ji xwe fitrata her kesî de heye. Yani ev tiştê hanê. El îmanu billahi fitra îmana bi Xwedê Teala Celle Celaluhu ev diya fitretek ji fitreta insan e. Gelek fitretê insan hene ev jî yek ji wa fitreta ye. El îmanu bi wucudillahi îman baweriya bi hebûna Xwedê Teala wel i'tiqadî bî û i'tiqada pê Rabben xaliqen ku Rabbekî ye yani Rabbek heye xaliqe li hadel kewnî ji vê kewnê re xaliqê vê kewnê ku ev kewn ji tinebûnê aniye îcad kiriye aniye hebûnê heye we mudebbiran lehu û mudebbire jê re we mutasarri yani tedbîra vê kaînatê sewq û îdara wê tedbîra wê ew distîne we mutasarrifen fî ê ku tê de tasarrufatiyê dike ew e Huwe fitratun inde cemî'in nasî. Li ba her însanekî ev yanî baweriya bi hebûna Xwedê di eslê xwe de heye. Yanî wexta însan ji diya xwe re dixuliqe ev bawerî bi her kesî re heye. La yehtacu ila îqametî burhan alê îcabî delîla jî li serê bînin nake. Kema la yehtacu ila burhan ala wucudil garaizil insaniye. Çawa gelek tişt di însan de hene, xerîze di însan de hene ihtiyaciya delîlê nake. Mesela wek em bêjin mesela birçîbûn. Ev xerîzeke di însan de ye. Mesela ji birçîbûnê re delîl tine. Lewra her kes gava birçî dibe zane birçî bûye. Mesela têrbûn jî wisa. Mesela hejêkirin jî xerîzeke di însan de ye. Ne hewcî delîlê ye ku tu bînî ispat bikî ka hejêkirin bi însan re heye tine. Çunku di her kesî de hejêkirin heye. Di her kesî de nefret jî heye, xedeb jî heye. Mesela di her kesî de tirs heye. Di her kesî de mesela emniyet heye. Yani ev tiştê ku di xerîzê di însan de hene, çawa vana ihtiyaciya wê bi delîlê tine ye, baweriya bi hebûna Xwedê jî ew jî xerîzekî ye di însan de, ew jî xerîzekê Xwedê Teala di însan wexta însan xuliqandiye ev bawerî jî tê de xuliqandiye. Ha bi wî şeklê han ihtiyaciya delîlê jî nake çunku her kes di xwe de ji xwe vî tiştî ferq dike. Bel huwe şuurun yuşriqu fî e'maqil însanî ev jî şuureke di di vücuda însan de însan di vücuda xwe de vî tiştê hanêkê ferq dike. Îza teemmele fî nefsihî we fil kewnî hewlehu wexta ku di xwe de tefekkur bike di kaînata dora xwe de tefekkur bike ev tiştê hanê derdikeve holê. İnnehu le yuş'iru şuuran ekîden bi vücudi sultatun kubra tuheyminu ala hadel kewni. İnsan xwe de ferq dike ku bi şuureke, bi ferqkirineke ku wilo muheqqeq. Bê tereddud. Yani ew ke ke wisa xwe de ferq dike ku yani quwetek heye vê alema ha vê kainata hanê sewk û îdare dike. Ya ferq dike. تمنحه التنظيم وتتصرف فيه بالحياة والموت بالدزن ونظام تخفي عالمها û teserrufatiyê tê de dike hinek tişta sax dike hinek tişta dimrîne hinek tişta tîne wicûdê hinek tişta ji wicûdê dibe wel bînaî wel fena hinek tişta bîna dike hinek tişta dibe fenaê xira dike we texîrî we tetwîrî hinek tişta diguherîne hinek tişta merhela tiqiyê de pêşve dibe wel hereketî we sukûnî hinek tişta dixe hereketê de dixe lebatê de hinek tişta dixe yanî sukûnê de wan disekinîne وجميع أنواع التغيرات الحكيمة في تمام أنواع ku bi hikmet di vê kaînata hanê de tê kirinê lewra tasarrufat û texeyuratê bê hikmet ji xwe tinê ye tev bi hikmetin wexta meriv li van guherandina li va texeyurata gava meriv tefekurê dike û dinêre ev şiûra hanê bi meriv re ji xwe fitreta meriv de heye meriv ew şiûr ew Ferqkirina ku vê baweriya henê di qelbê meriv de şu'le dide weke agirekî ku tu pifkiyê geş bikî bi wî şeklî geş dibe. والشعور الفطري في الإنسان بوجود هذه السلطة الكبرى هي من أقوى الأدلة الصادقة على وجود الخالق سبحانه. Ev şuura ferqkirina Ferqkirina ku meriv ferq dike ku di fitrata insan de heye ev baweriya fitrî, baweriya delîla hebûna baweriya fitrî ev yanê delîla en zêde ya bi quwet ew e û a ku zêde jî yanî tê tesdîqkirin jî Mesele ev e. İz inne kethîre min ulûmîna ve mearifîna leyse leha delîlun fî enfe. Gelek ilm û zanebûnê me hene ne hewcî delîlê ne. Ne hewcî delîla bînin li serê. Tenê ji xwe em dixwe de wî tiştî ferq dikin. Geyre şuûrina l-fitrî bîha. Ji geyrî şuûra me yî fitrî başqa delîlkê wê tine. Ve mehma teqeddemet l-ulûm vel mukteşefat fe enneha la tezîdûna şey'en geyre ma tewesselna îleyh bi fitretîna. Ew gelek baweriyê me hene, gelek ewkê me hene, ilm û zanebûnê me hene. Çiqa ilm û keşfiyat pêş ve herin, tişkî li wê baweriya me zêde nake. Tiştekî li wê ilmê me zêde nake. Ew ilmê ewil ku di fitrata me de heye wexta em xuliqîne ji diya xwe ve heye, tiştek lê zêde nake. İnnel umme le tuş'iru bi atifetil umumeti. Mesela her dê gava sebiya wê çê dibe, Şefqeta bi alî merhemet û şefqeta li ser sebiyê, wê sebiya ku jê re çêbûye, ev ya wê şefqetê di xwe de ferq dike. Her dê. Gava zaroka wê ewlada wê çêbû, mihebbetek, şefqetek Xwedê Teala di qelbê wê de dixuliqîne, dilê wê de dixuliqîne li ser wê zarokê. Ne hewcî delîlê ye ku yek bêje ma ka şefqet heye ya tine ya lewra her dê ji xwe di qelbê xwe de wê ferq dike yanî. Dûne en tetalebe el-burhan ala wucudiha bê ku delîlê bixwaze dê ku bê ka eceba şefqet bi min re heye tine ya filane ya bêvane ji xwe zaten her dê li ser ewlada xwe şefqetê di qelbê xwe de ferq dike yanî. Te hewcî ihtiyaciya wê bi ti delîla jî tine ye. ومعارفنا ليس وسواء أعلمت أن السر في تلك أعلمت أن السر في ذلك حفظ الطفل بالرعاية والتربية حتى يصبح قادرا على الاستقلال بنفسه أم لم تعلم. Dixwazî bira tê bizan be ku ev şefqet çima pê re çêbûye, Xwedê çima dayiyê de ji bo ku te dî ev vî zarokî xweşik muhafaza bike û lê guhdariyê bike û jê hay jê bimîne û felan. Dixwazî bira vê hîkmetê bizan be ya nizan be. Ev hîkmeta ku ev şefqet di qelbê wê de heye, hîkmeta vê şefqetê çi ye dixwazî bira bizan be nizan be. Ama tiştekî hîç hewcî delîlê nake, bi xwe de ferq dike ku di qelbê wê de vücudî waqiî şefqetek heye. Ne ew kare inkar bike ne kes kare inkar bike. Ve enna nehussu bil cu'i mesela em tev birçîbûnê di xwe de ferq dikin. Fene'kulu em xwarinê dixwin. Wexta em nêne em birçî bûne xwarin ba me hebe em dixwin çunku em zanin kî ew birçîbûn wê bi wê xwarinê here. Sawan elîmne en dixwazî bira em bizanbin ku ev xwarin ji bo çi ye ya em nizan bin. Ve nihussu bil berdî mesela em tev xwe de sermayê wexta cîkî sar be em bikevin de em sermatiyê xwe de ferq dikin. Ama tu dixwazî bira em bizanibin ew serma zerarê dide me nade me dixwazê em vê bizanibin em vê nizanibin. Ama her kes gava ku bikeve cîkî sar de direcife direere ferq dike ku waye vücuda wî cemidî. Ve ennena nuş'iru bi vücudi ruhin fîna em tev ferq dikin rihekî me heye. Fenudafi'u anha em ji bo rihê me neçe em xwe mudafaa dikin ji gelek tiştê tehlîke ku dibe sebê mirinê. Em wî rihê xwe ji bo muhafaza bikin em xwe ji gelek tişta muhafaza dikin em di vê de ferq dikin. Ve nehrisu ala beqaiha em tev hirs dikin ku em vî rihê xwe muhafaza bikin nehêlin ev rihê me here em ji mirinê em nefretê dikin. Dûne en nehusse bîha bi îhda hewasîne. Halbukî em vî rihê xwe tip ne bi çavê xwe dibînin, ne bi guhê xwe his dikin, ne bi ti tiştekî. Em vî rihê hanê di vücuda xwe de em ti yanî bi van hewasê xwe jî em ferq nakin. وقد لا يستطيع الكثير من الناس أن يقيم البرهان على وجوده حتى gelek insan nikarin delîl jî bînin li ser hebûna rih. Yani yani delîl jî mesela gelek insan nikarin. Ama rih di wexta di vücuda insan kî de hebe ew insan xwe de ferq dike ku va rih tê de heye sax e. İnsanê der û dûrî wî jî ferq dikin ku wa ew insan sax e. ثم نشعر في قرارة نفوسنا بالعواطف والوجدانيات قالك اوكي عواطف وجدانيات دما ده هنا يعني قالك تشت ام تخدك حب وك حجي كرني بغض مثلا ما رفش انسان كي نفرتك ورغبات دلي ما رفش مثلا تشنارة خوازه مرv dixwaze meriv be xwediyê wa tişta. Kerahiyet meriv hin tişta nefret dike meriv naxwaze ku ew tişt mesele nîzîkî meriva bibin. Mesela va tişta tevin ne hewcî delîlan e. Feme delîlu ala wucudiha fîne ve hiye mughalghaletun fî de vana tev di wucuda me de hene di her ci wucuda me de cî girtine ama delîla hebûna va çi ye? Ha. İdî hel nestati'u en nuqime aleyha delîlen ekser min ennena nuş'iru biha ve hiye haqqun la şekke fî. Ji xeyrî ku em di xwe de ferq dikin ku va ev tişt hene ji xeyrî wê delîlek li ser va heye. İdî inne ihsas el insani bi vücudil xaliqi ve telehhufihi daimen li me'uneti ve imdadi ve şuuri bi hace هذا الكون الكبير إلى قدرتي وعلمي وحكمته إحساس فطري صادق ومن أكبر الأدلة على وجوده سبحانه. Eva ku Xwedê Teala Celle Celaluhu ku em Rabbekî vê kaînatê ye, em tev daîm jê mesela alîkariyê dixwazin ew dikin. Ev jî fitretekê di wicûda însan de wexta Xwedê însan xuliqandiye ev bawerî daye însan. Ev jî ne hewcî delîlê ye. Jixwe her kes di qelbê xwe de vî tiştî ha ferq dike. He. Îdî vî şeklê hanêkê belkî bernama me ewka wê belkî zemanê me nema em li vê dirê ewk bikin. Ev ya dibe innehu ihsasun leysa xasan bi ferd min en-nasi. Ev ne ku di hinek insana de ev bawerî heye di hinka de tine ye. Her kes yekî ku fitrata wî xira nebûbe û wilo hinek pê neleyîstibin û hineka wî ew baweriya wî ya fitrî neguherandibe, normal ev bawerî di her kesî de ye. Çawa hijêkirin her kes di qelbê xwe de ferq dike, her kes di qelbê xwe de ferq dike ku Rebbekî vê kaînatê, vê alemê heye, lewra ev kaînat, ev duzen, ev nuzan her kes ferq dike ku ji ber xwe ve û wilo ev tiştê hanê çê nabe. Vî şeklê hanêkê îdî em li vê dirê em ewka xwe yanî em dawî bidinê de. Xwedê Teala selametiyê bide. Bernama me qediya heta kî bernamekî nû tev emanetê Xwedê bin. Wesselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.